Li Tirkiyê rojeva siyasetê gelekî germ e, demekî dirêj e ji meha cotmeyê vir ve behsa proseyek tê kirin, proseyekî ku hê nav lê nehatiye kirin. Di kulîsan de tê axaftin ku di demekî nêzîk de eger e ku di meha sibatê de ji Îmraliyê Rêberê pkk Abdullah Ocalan bangewaziyek were, naveroka wî yê çi be, bi giştî anha rojeva heyî ya germ li dorhêla vî mijara heyî didome, li aliyekî din jî proseya dersên kurdî jî hinek dersên bijarte yê giştî gelek babete ne. Mêvanê min jî Serokê Hudaparê Zekeriya Yapıcıoğlu ye, ez ê ji wî bipirsim van her du rojevên sereke yê ku niha tê axaftin. Ez benî merheba ji we re. Merheba, bi xêr hatin. Spas ji bo vî derfetê. Em li Batmanê ne. Behsa bangewaziyek tê kirin, hûn li Enqerê ne, berdewam yek ji aliyê vî siyaseta ku dimeşe jî hûn in. Navê vî proseyê heye we navekî lê kiriye yan jî navekî ku we bihîstiye em nizanin heye ez bêjim? Her yekî li gor xwe navekî lê dike. Li gor hêla hikûmetê navê vê proseyê çekberdana destberdana ji çekan ji bo pkk yanî ku pkk terka çeka bike, terka sîlaha bike. Li gor hêla demê ev ya proseya aştiyê ye. Lê bi rastî prose çi ye, çi diqewime, çi dimeşe yanî agahiyê bi sihet hê belav nebûne. Lê her du alî jî bi hev re heman tiştî dibêjin. Dibêjin wê Abdullah Ocalan wê ji Îmraliyê wê bang li PKK'ê bike wê bêje dewra çeka derbas bû dest çeka berdin. Piştî wî çi dibe çi diqewime ji Qendîl îro do peyamekî hat. Dibe di van şert û mercên ku Abdullah Ocalan tê de ye eger bangekî bi wî rengî were jî ev ya ne bangekî meşrû ye. Heta ku ew li Îmraliyê be ew banga ku bike jî ciyê xwe nagire belkî tesîr nake yan jî em nikarin dest ji çeka berdin. Bangewaziya me jî ev e ji temamê gelê Kurd re em dibêjin ev serê 40 sal e şerekî çekdarî didome. Lê li pêş de tiştekî neçû. Îro asta ku em tê de ne çekên pkk yan jî mucadela çekdarî ê ku pkk dide ne ku çareserî tîne belkî li ber çareseriyê astengiyek herî mezin e. Em bang lê dikin em bên lazim e pkk çeka dest jê berde û em bang li hikûmetê jî dikin li dewletê jî dikin em bên eger pkk çek berde jî bernede jî Ji bo çareseriya kêşeya Kurd de çi gavê lazim e ku bê avêtin, lazim e bên avêtin. Baş e, ew gavê ku hûn divê. Li pêşiya dî, li pêşiya ê dî ne şert be û ne asteng be. Baş e, ew gavê ku hûn dixwazin desthilat bavêje, ew çi gav in girêdayî pirsa Kurd? Yanî bi rastî di wê mijarê de gelek tişt hatin gotin. Gavêkên sereke belkî li astengiya li pêşiya zimanê Kurdî. Yanî zimanê zikmakî îro belkî pirsekî we jî ew e ev dersên bijarte li mekteban ew kesên ku dikarin zimanê Kurdî hilbijêrin eger bi wê şeklê îrada wan derkev meydan yanî hilbijêrin jî li gelek dibistana mamoste tinin ku vê dersê bidin. Yanî gavên biçûk hinek hatine avêtin lê hê kêmasî heye. Hinek astengî di makezagonê de li pêşiya zimanê zikmakî heye. Li gor makezagonê ji bilî zimanê tirkî tu ziman wek zimanê zikmakî li ti hemwelatiyê nikare bê fêrkirin. Lazim e lazim e ew gav hinek bê avêtin, hinek yasayî hinek jî ji bo destûrê hinek gav bên avêtin. Daxwaza fermîbûna ziman e ya Yani ew jî ew jî yek jê ye. Yani gelek daxwaz hene. Yani milet herekî cûr be cûr dibe ku daxwazê wan hebe. Ew daxwazên ku meşrû ne lazim e hikûmet di wê hêlî de gavek bavêje. Hinek em berpirsiyariyê ê parlamentoyê hene hemî partiyan. Lewra makezagon bi tenê yani destûr bi tenê bi dengê AK Partî nikare bê guhertin. Hejmara wan têr nake. Lazim e yani noqteyekî ku em tê de muşterek bin, em li hev bikin, em werin wê noqtê û zim heqê hemî hemwelatiyê wek hev be. Heqê Tirka çi be ê Kurda jî ew e. Em dibên Kurd jî wek Tirka damezrînerê vê dewletê ne. Damezrînerê vê komarê ne. Lê lazim e viya bijîn, bibînin. Îro di halê hazir wek her wekî ku ne xwediyê vî welatî bin, her wekî ku ne damezrînerê vê komarê bin, her wekî ku ev ev komar. Komara yek qewmekî be, bu şeklî muamela carno tê kir. Baş ez vî jî bipirsim, prose bi Devlet Bahçelî dest pê kir. Çend roj berê Tuncer Bakirhan li Amedê Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan bi bêdengiya wî weke ku tometbar kir di derbarê vî proseya dimeşe de. Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan bêdeng e di vî derbarê de yan jî yê li paş xwe bi rê ve dibe ew bi xwe ye. Nêrîna we çi ye û çima bêdengî heke ku bêdeng? Baweriya min ew ew merkeza ku vê proseyê bi rê ve dibe belkî ne Dewlet Bahçelî ye ne Tayyîp Erdogan e jî belkî çend meh berê de belkî nêzî saleke îstîxbarata Tirkiye bi bi Abdullah Ocalan vê proseyê bi rê ve dibin. Heta gihîşte astekê Dewlet Bahçelî derket wê bangawaziyê kir. Helbet Dewlet di nav îşê de be, serokê dewletê, serokê komarê, reîsê cumhur Recep Tayyip Erdogan be elbet haya wî ji tiştine heye. Lê ew bi vêga heta tedê ew bi xwe jî dibêje dibê dibê erê ez yanî umîdek me heye lê îhtiyac jî lazim e. Yanî gelo tirsek heye ev jî wek proseya deh sal berê carekî têk biçe. Ji ber wî îro belkî pişikek xwe li paş dime heta bigihîje astekî helbet wî ew jî derkeve meydanê wê yan tişt nabêje. Wisa Pir kurt hêviya we heye ê yan na? Hêviya me li gorî deh sal berê xurttir e. Çima xurttir e? Yanî em bêjin sîstema muesses ku hebû belkî deh sal berê li dijberî vî îşî bû, li ber vî disekinî weka em bêjin astengiyekî bû, îro ew qels bûye. FETO tune, Ergenekon qels bûye. Eger samîmiyet hebe kî wisa xuya dike, samîmiyet hebe, îrade hebe ve mesele çareşdar bibe. Lê çawa min got, lazim e çekê pkk ne asteng be li ber çareseriyê, lazim e gavneavêtina hikûmetê jî ne asteng be li ber çekberdana pkk. Pêşhatên li Sûriyê piştî nemînin yani. Piştî rûxîna rejîma Esed niha li Rojava û ew Kurdên li wir Hebûna HSD, Tirkiye weke gef û tehdîd li hember xwe dibîne. Girêdayî vî proseya li Tirkiyê dimeşe meseleya Sûrî tu çawa dinirxînî divê Tirkiye nêzîkatiya Tirkiyê li walî çawa be? Yanî helbet di pêş de jî Tirkiye dibêje dibe bi ti awayî ez qebûl nakim ku li wê derê yanî statuyekî ji bo Kurda bi çi awayî ve Tirkiye li hember wî disekine. Lê ez bawer dikim bi Tirkiye jî piştî noqteyekî wê qane bibe Kurdên Sûriye jî ew jî çawa Kurdên vê derê perçeyekî eslî ê vê welatî ne xwediyê vê welatî ne Kurdên Sûriye jî bi heman rengî ew jî xwediyê wî axî ne. Çawa li Tirkiye ne bi tenê Tirk dijîn, Kurd jî hene û Ereb jî hene, Laz û Çerkez û 26 cureyê qewmên cuda ji hev cuda li ser vê axê ne. Ê helbet li ser axa Sûriye jî Ereb in, Kurd in, Tirkmen in, hinek unsurê xeyrî muslîm in, Musliman in, mezhebê ji hev cuda hene, Nusayrî hene, Elewî hene, Sunnî hene, Sunne hene. Em bên ev sîstema ku li wê derê nû ava bibe, lazim her kesî Xwe di nava wî sîstemê de bibîne makazagonekî ku teva himêz bike li ber ber yanî ev sîstema ku nû bê avakirin, dewleta ku nû bê avakirin, dewleta teva be. Behsa federaliyê tê kirin û federalîzm yan jî şêwazekî din ê. Yanî îro federalî dibe yan xweserî dibe yan tiştekî dî dibe elbet ew ya mafê gelê Sûriyeyê ye bi her rengî. Wê ew ê biryara xwe bidin. Pirsekî dawî do çalakiya we hebû ji bo bijartina dersên kurdî me şûda perê li dar xist. Girêdayê wî bangek wî ye ji endama alîgirê we re heye hûn dixwazin çi bêjin? Em ji tamamê hemwelatiyê re em dibêjin em bên zimanê xwe ji bîr nekin. Zimanê we çi dibe bira be. Ji gelê kurdê jî em dibêjin bere zarokên we zimanê xwe ji bîr nekin, zimanê xwe fêr bibin, wî dersa kurdî hilbijêrin çi kurd çi zaza. Hilbijêrin zimanê xwe hîn bibin, ziman rûmeta însana ye. Gelek gelek spas belê Serokê Huda Parê Birêz Zekeriya Yapıcıoğlu hem rojeva germ ya girêdayî proseya ku dimeşe nirxand û bi vî rengî nêrîna xwe anî ziman.